Ey îlahê heyy û qeyyûm û elîm Ey reûf û ey helîm û ey rehîm Hemdê kamil her ji boy navê te ne Sed şukur em mu'min û ebdê te ne. Em dizanin tu yî Rebbil alemîn Me îman anî bi te bi qelbê yeqîn. Ser Resûlê te selat û wesselam Seyyidê me em temam jê re xulam. Îftixara me Muhammed Mustafa Serbilindin em bi wî bi cah û sefa. Te îlahî em bi Ehmed şakirin Em bi wî law ni'metê pir şakirin. Ew Resûlek pir ezîz e ey Xweda Mal û canê me teva jê re feda. Ya Kerîm û ya Letîf û ya Metîn Ya Xefûr û ya Wedûd û ya Muîn. Bê xwedî man mu'minê te li her derê Pir belengaz çavê wa maye li rê. Tu bi rehmê meyzîne li vê halê me Hem şiyar ke qîz û xort û kalê me. Rebbena ya Rebbena ya Reb midar Em gunehkarin gelek em şermizar Bê hidayet bê şefaet bê kitab Me nehêle ji sualan bê cewab. Rûspî derbas ke me ji roja hisab Cê sirat û cê cehîm û cê ezab. Hem bi xatirê wî Muhammed Mustafa Şaket û me bi cenneta zewq û sefa. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Xuşk û birayên hêja, slavê Xwedê li we. Piştî ku me şirûvekirina eqîda îmanê ya Seydayê Ehmedê Xanî bi dawî anî, pêşniyar bi vî rengî bû di nav dost û hevala de ku em dest pê bikin xwendina sîreta Pêxember aleyhisselatu wesselam. Ji eqdarên Xwedê Teala ku em dest pê dikin di sîreta Pêxember de aleyhisselatu wesselam, di vê meha pîroz de meha Rebî'ul Ewwel ku meha mewlida Pêxember aleyhisselatu wesselam. Û eger Xwedê Teala ji me re musehel bike, emr bide me, em ê mewlida Pêxember aleyhisselatu wesselam, jiyana Pêxember aleyhisselatu wesselam, sîreta Pêxember aleyhisselatu wesselam şirove bikin, li gorî menzume û helbesta mewlida Pêxember aleyhisselatu wesselam ya Seydayê Tîrêj rehma Xwedê lê bê. Lê suala berî wê ne. Berî ku em des helbesta Seydayê Tîrêj bikin, berî her tiştî sualeke gerek her yek ji me ji xwe bike. Çima em sîreta Pêxember aleyhisselatu wesselam dixwînin? Evna xalekî giring e, ji her yekî ji me tê xwestin ku em wê fêm bikin û bersiva wê bidin. Ji bo em qîmetê vî tiştê ku em dixwînin û em xwe fêr dikin em nas bikin. Em demê ku sîreta Pêxember eleyhi selatû weselam dixwînin, em ne jiyannameya mirovekî normal dixwînin. Em jiyana xatemê enbiyayê Xwedê Teala dixwînin. Em sîreta xeyr û xelqîllah dixwînin. Û ha di vir de em dibînin ku Qur'ana Pîroz çawa di sûretê Ehzab de di ayeta çilî de ji me re vê heqîqetê beyan dike. Demê ku ayeta Qur'ana Pîroz ji me re dibêjî, Ma kane Muhammedun eba ehedin min ricalikum welakin Resulallahi we xatemen nebiyyin. Muhammed ne hema zilamekî normal bû di nav civaka we de, ne bavê hin zaroka bû ku di civata we de. Lê Muhammed Resûlê Xwedê Teala ye û xatemê enbiyayên Xwedê Teala ye, silavê Xwedê li ser. Her însanek li ser wecihê vî erdî, ser wecihê vî kewkebî dibê ku jiyannama wîna bê xwendin ji qîbelê ku mirov nas bikê. Ille jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam. Xwendina wêne, naskirina wêne wacib e li ser her mirovekî misilman. Ji ber ku di riya naskirina jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam mirov ola xwe nas dike. Di riya naskirina me ji jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam Em wê rêçika xelasê ku me rûspî bike, em bi wê rûspî bûnê her ne huzûra Xwedê Teala em xwe fêr dikin. Ji ber vê yekê jî hûn ê bibînin ku di Qur'ana Pîroz de girêdanek hatiye girêdan nabeyna naskirin û îtîbaa însan ji Pêxember re eleyhîsselatu weselam, û razîkirina Xwedê Teala û mehebeta Xwedê Teala. Xwedê Teala mehebeta xwe girê daye bi mehebeta Pêxemberê xwe Muhammed eleyhîsselatu weselam. Bo vê yekê jî em ê bibînin ku Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de di sûretê Alî Umran de ayeta sih û yekê de vê ji me re dibêje, Qul, Ji wan re bêje ya Muhammed eleyhîsselatu weselam. Ji wan kesên derdora xwe re bêje, ji sehabiyê xwe re bêje, ji ummeta musulman rî go piştî te re jî wê bên ji wan re bêje. Qul, în kuntum tuhibbûnallah, ji wan re bêje, eger hûn ji Xwedayê xwe hez dikin. Qul în kuntum tuhibbûnallah fettebi'ûnî yuhbibkumullah we yexfir lekum zunûbekum. Eger hûn ji Xwedayê xwe hez dikin, bidine dûv me, ji wa re bêje ya Muhammed eleyhîsselatu weselam, ji ummeta xwe re bêje, eger hûn ji Xwedayê xwe hez dikin, Bidne dûv riya min ji ber ku ez xatemê enbiyayê Xwedê Teala me, ez Resûlê Xwedê Teala ji we re me, bidne dûv vê riya rastî musteqîmî ku ez şanî we dikim, hinganê Xwedê Teala wê ji we hez bike û gunhê we jî wê bidê efûkirin. Û ti carî em nikarin bidne dûv rêçika Pêxember eleyhîsselatu weselam îlleh demê ku em jiyannameya Pêxember eleyhîsselatu weselam nas bikin. Ji ber vê yekê em sîreta Pêxember eleyhîsselatu weselam dixwênin. Heta ku em wan daxwazên ku Pêxember Eleyhisselatu wesselam ji me xwestiye ku em xwe fêr bikin, em xwe bielmînin, em mecbûr in jiyanname û sîreta Pêxember eleyhisselatu wesselam bixwênin. Zêdeyî wilo em jiyannameya Pêxember eleyhisselatu wesselam dixwênin. Em sîreta Pêxember eleyhisselatu wesselam dixwênin ji bo xatirê hezkirina me ji Pêxember re eleyhisselatu wesselam re jî zêde bibe. Însan mumkîn nîne ji tiştekî hez bike û wî tiştî nas neke. Mumkin nîne ez ji mirovekî hez bikim û ez wî mirovî nas nakim. Û hezkirina Pêxember eleyhî selatû weselam ferd e û wacib e û rikneke ji riknê îmanê li ser mirovê misilman. Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam Enes kurê Malik xadimê Pêxember bû eleyhî selatû weselam. Got Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dibêjî, La yu'minu ahadukum di jiyana Pêxember de eleyhî selatû weselam hezkirina Pêxember eleyhî selatû weselam de dilê me de mestir dibê, di dilê me de qewîn dibê. Çawa ku min ji we re got ku hezkirina Pêxember eleyhî selatû weselam wacibek e, riknek e ji erkanê îmanê. Thewban xadimê Pêxember bû eleyhî selatû weselam. Thewban bi eslê xwe jî kurê malbatekî gelekî mezin bû di nav qewmê xwe de li Yemenê. Hate esîrkirin bû kole di sûka Medîna Munewwer de hate firotin. Pêxember eleyhî selatû weselam ew kirî û ew ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala ew azad kir. Wextê ku Pêxemberê me eleyhî selatû weselam Thewban azad kiriye, ew xiste nav îxtiyarê de ku ji xwe re hîlbijêre. În şî'te en telheqe bimen ente minhum eger tu bixwazê tu bigihê wan kesên ku tu ji wayî wî qewmê xwe, tu herê nav qewmê xwe. We în şî'te tekûnû mînna ehlel beyt û eger tu bixwazê tê di nav me de bê ji malbata me bê. Thewban li cem Pêxember eleyhî selatû weselam ma. Thewban ewê ku kole hate firotin di sûka Medînê de, Pêxember eleyhî selatû weselam ew kirî û ew azad kir, li cem Pêxember eleyhî selatû weselam ma û Pêxember eleyhî selatû weselam hilbijart li ser malbata xwe. Pêxember eleyhî selatû weselam carekê derbas dibe li cem Thewban, meyze dike ku Thewban dike girî. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam jê sual dike, Ma yubkîke ya Thewban, çima tu digirî? Ew çi ye ew tiştê ku hiştiye ku tu bikê girî? Pêxemberê me eleyhî selatû weselam dilrehm bû bi wan kesên feqîr, Xudanê dilekî rehîm bû bi wan kesên miskîn û hejar. Derbasî cem Thewban bûwe, Thewban dikê girî, Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dibêjê, Ew çi ye ew tiştê ku dihiştiye ku tu bikê girî ya Thewban? Dibê ku hûn zan bikin ku Thewban li cem civata Pêxember eleyhî selatû weselam maye feqîr û hejar, dikê girî ya Resûlê Xwedê ku tu hinek para bidê min zengîl bibim. Na. Dibê ku hûn zan bikin Got Thewban dike girîn û ya Resûlê Xwedê va Elhemdulillah Xwedê Teala li te vekiriye, min jî bike mazinek li ser bajarekî, li ser gundekî, min bike axayê cihekî. Na. Dibê ku hûn zen bikin ku Thewban ji ber ku însanekî kole bû û hatiye azadkirin, ne li civaka xwe ye, ne li malbata xwe ye, ne di nav eşîra xwe de ye, Kes keçê xwe nadî, fe dikê girî li ser xwe bi tenabûna xwe ya Resûlê Xwedê min bizewicêne. Na. Ma yubkîke ya Thewban? Ew çi ye ew tiştê ku hiştiye tu bikê girî ya Thewban? Thewban ne li vaqa mesela digere. Ne li vaqa meselên dinyayê digere. Thewban ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re dibêjê, Dibê ya Resûlellah, le ente ehebbu îleyye min nefsî we malî. Ya Resûlê Xwedê! Tu li ber dilê min ji min şêrîntir î ji nefsa min û ji malê min. Yanî tu ji nefsa min jî şêrîntir î. Wa inneke îzâ ğibte annî işteqtu îleyk. Eger tu ji ber çavê min jî winda bûyî, tu çûyî malê, tu bi hacetekê çûyî, tu li ber çavê min jî winda bû, ez biriya te dikim. Wa inneke îzâ ğibte annî işteqtu îleyk. Ez biriya te dikim wextê ku tu ji ber çavê min diçî. Ve tezekkertul qiyame, roja qiyametê hate bîra min. Fe'ereftu enneke daxilul cennete me'en nebiyyîn, hate bîra min ku eger bû roja qiyametê mutleqa tu derbasî biheştê dibê di meqamekî mezin de li gel enbiya û rusula de. Wa innî în dexeltuha la arak wa ala zalike ebkî. Û ez, heger ez derbasî biheştê bibim feqîr belengaz, ez li kûdê meqamê me û meqamê te li kûdê ye, ez ê biriya te bikim fe ez ser el ser wê lehza ku ez ji te dûr bikevim ya Resûlê Xwedê dikime digirî. Mehebbeta Pêxember eleyhî selatû weselam mehebbetekî wacib e. Tabi'e girêdayî ye bi mehebbeta pê Xwedê Teala ve. Mehebbeta Pêxember eleyhî selatû weselam mîna darekê ye di dil de eger mirov çand û bi ava îxlasê av da, Bêgoman, ev dara hana mirov deh didê bal îttîba û îqtîfaa Pêxember eleyhî selatû weselam. Ji ber ku hezkirin ew meyla dil ji wî însanê ku jê hez dike, ji me'şûqê te re, meyla qelbê te ji me'şûqê te re. Û mumkîn nîne hezkirina te sadiq be ji wî mehbûbê te re, mumkîn nîne îşqa te sadiq bê, rastgo bê ji wî me'şûqê te re, îlleh demê ku hezkirina te li gorî hewa wî me'şûqê te bê. Fe mehebbeta Pêxember eleyhisselatu wesselam bi wî rengî ye ku tu li ser rêçika Pêxember bê eleyhisselatu wesselam heta ku ew îttîbaa Pêxember eleyhisselatu wesselam eksên daxwazên te bê. Ji ber vê yekê jî Rabîa Edewî ji me re digot, Ev haleta îşq û mehebbetê da xuyakirin, Demê ku ji me re digot, Te'sîl îlahe we ente tuzhîru hubbehu. Tu me'siyeta Xwedê Teala dikî, tu guneha dikî û tu didê xuyakirin, tu hişkere dikî, tu zahir dikî ku tu ji Xwedê hez dikî. Hâzâ le'emrî fil qiyâsî bedî'u. Ti carî evna di sûk û bazara evîndariyê de tiştekî ne rast e. Tu mirovekî îdîaa hezkirinê dikî, tu her tiştê ku wî însanî got jê hez dikê tu aciz wî bikî, tu dikê. Tu îdîaa mehebbeta Xwedê Teala dikî û tu wî tiştê ku Xwedê Teala aciz dikê tu dikê, tu mesiyeta wî dikê. Hâzâ le'emrî fil qiyâsî bedî'u, Evna di sûk û bazara evîndariyê de ne mumkîn e, ne me'qûl e. Lew kane hubbuke sadiqan leata'tehu, Eger evîndariya te, eger hezkirina te, eger mehebbeta te mehebbetekî rast ba, tê biya wî kiriba. Innel muhibbe limen yuhibbu muti'u, Ew kesê ku aşiqê tiştekî ye, li gorî emr û daxwazê me'şûqê xwe dimeşê. Fe evîndarî, hezkirina Pêxember eleyhî selatû weselam, mirov dehf dê li bal îttîbaa Pêxember eleyhî selatû weselam. Evna bîngehek e, Xwedê Teala her însanek fetr kiriye li ser vê, di cibilleta însan de ye, di tib'ê însan de ye ku însan hez teqlîdê dike, dixwaze weke hînka bike. Kes ji me nîne Îlla ku di teqlîda mirovekî ku li ber çavî wî ne nimûneyek e. Tê bibînê gelek gêncê me hene, gelek keçê me hene, gelek xortê me hene ji hunermendekî hez dikê, ji helbestvanekî hez dikê. Tu jê sual dikê çima tu jê hez dikê? Dibê dengî wî xweş e. Ha mulaheze kiriye ku beşekî ji beşên kemalê di wî însanî de peyde bûwe ku dengî wî xweş e. Lê gelo ew dengî wî xweş ew e mena wê na ku exlaqî wî na baş e? Ne şert e. Ew dengî wî baş mena wê na ew e ku bi dê û bavê xwe re mirovekî baş e? Na ne şert e. Ew dengî wî baş, mena wê ew e ku bi xelkê re dan û standinekî ciwan dike, na ne şert e. Lê ji ber ku mulaheze kir dît ku canibek, beşekî kemalê tê de peyde bû, ew dengî wî xweş, ti meyze dike ku ew dengbêjê hana, ew hunermendê hana. Bandorekî li wî însanî dike ta derecekê ku ew însanê ku ji wî bi hunermendî hez kiriye teqemmusa şexsiyeta wî dike. Tê meyze bike ku pora xwe diqusêne li gorî wî rengê wî tîpê ku ew hunermendê ku jê hez dike diqusêne, cilal xwe dike li gorî wî tîpê ku ew hunermend li xwe dike, dan û standina xwe meyze dike teqlîda wî dike. Ev ev tebîeteke di me hemika de ye. Hevî însanî ji ber ku canibekî ji cewanibê kemalê tê de dît, ev qa bandora ha lê hate kirin. Çawa ku pêxemberê me vêce Muhemmed eleyhi selatu weselam ku hemî cewanibê kemalê tê de peyde bûne. Mirov çawa wextê ku evîndariya wî na, hezkirina wî na ji Pêxember re eleyhi selatu weselam re çêbibê çawa ew bandora ha lê tê kirin? Xwedê Teala Pêxemberê me eleyhi selatu weselam bi waqa cewanibê kemalê dirust kiriye ji bo xatirê ku ji te re bibê nimûnek ti bidê dûv. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz di sûretê Ehzab de di ayeta 21ê de Xwedê Teala ji me re Muhammed eleyhi selatu weselam nimûne da xuyakirin, Leqed kane lekum fî resûlîllahî uswetun hesene, nimûneke, qudweke ji kî re ye? Lîmen kane yercullah wel yewmel axir we zekerallahe Kefîra, ji wî kesê ku bahweriya wî bi Xwedê Teala tê, bahweriya wî bi roja qiyametê hîsab û ceza tê. Xwedê Teala ji me re negot, canibekî kemalê di pêxember de eleyhî selatû weselam de heye. Ji me re negot, leqed kane lekum fî salatî resûlîllahî uswetun hesene. Ji me re negot leqed kane lekum fî siyamî resûlîllahî uswetun hesene. Ji me re negot leqed kane lekum fî exlaqî resûlîllahî uswetun hesene. Xwedê Teala hemû cewanibê kemalê tê de peyde kir. Leqed kane lekum fî resûlîllahî di hemû cewanibê heyata pêxember de eleyhîsselatu wesselam. Ji bo vê yekê Xwedê Teala pêxemberê xwe Muhammed eleyhîsselatu weselam tehyîe kiriye ji bo xatirê ku jiyana wîna ji me re bibe qudwet. Bo vê yekê jî gelek kes rîwayet tê kirin ku musteşriqîn jî dibêjin lê ulemayê musulmana jî vê gotina ha dibêjin. Dibê ji bo xatirê ku Pêxember eleyhîsselatu weselam bibe nimûne, bibe qudwe ji însanê musulman re. Kesek li ser rûyê vê erda ha nîne ku li bin roniya tavikê çêbûwe weke Pêxember eleyhîsselatu weselam. Meqsed ji vê gotinê inu însanekî gelekî wadih bû. Tu behsa kûjan nebîkî bikî, em gelek înformasyonê me nînin. Tu behsa Hezretê Îbrahîm bikî, melûmatê me gelek hindik in derheqê Hezretê Îbrahîm de. Tu behsa Hezretê Mûsa bikî, melûmat û înformasyonê ku Încîl û Quranê behs kirine gelekî hindik in. Tu behsa Hezretê Îsa bikî, melûmatê ku Încîl û Qurana pîroz behs kirine gelekî melûmatê hindik in. Şexsê wehîdî ku li ser rûyê vê erda hane, ku Xwedê Teala jiyana wî hemik ji me re daye xuyakirin, ji roja mewlida wî ne heta roja wefata wî ne, di rabûn û rûniştina wî de, dan û standina wî de, di xwarin û vexwarina wî de, di razana wî de, di têkiliya wî bi dijminê wî re, di têkiliya wî ne bi dostê wî re, di takiliya wî ne bi zarok û malbata wî re, Pêxember Muhammed eleyhisselatu wesselam e. Ji ber vê yekê dost û hevalên hêja, hezkirina Pêxember eleyhî selatû weselam beşekî û cuz'ekî esasî ye ji îmana mirovê musulman. La yu'minu ehedukum hetta ekûne ehebbe îleyhî min weledih we walidihî wennasî ecmeîn. Îmana yekî ji we timam nabe heta ku el ber dilê wî şêrîntir bim ji zarokî wî ne û ji dê û bavî wî ne û ji hemû dost û hevalî wî ne. Ji ber vê yekê her yek ji me gerek sualê ji xwe bike, Gelo hezkirina Pêxember eleyhî selatû weselam di dilê me de meztir e ji hezkirina zarokê me? Dibê ku bersiva ku otomatîkî em didin em bê a. Pêxember aleyhi selatu weselam ber dilê me hemike şêrîntir e ji zarokê me û ji her tiştî. Di vir de bere mirov careke dî wê sualê bike, Gelo hezkirina me ji pêxember re aleyhi selatu weselam meztir e ji hezkirina me ji zarokê me re? Gelo pîvanek heye mirov karibê li gorî wê pîvana daxwaza lêborînê dikim. Gelo pîvanek heye mirov li gorî wê pîvanê meyze bike ke ev îdîaa me ku em dibêjin ku hezkirina me ji pêxember re eleyhi selatu weselam meztir e ji hezkirina zarokê me gelo ev rast e yan na? Pîvanekî biçûk ez karim bênme ziman. Eger tu xwedan zarok bî, tu êvarî razayî bî di nav cihê xwe de, Pîreka te ji nişkê ve werê deng te bike filan kes filan kes rabe ji xew. Tu rabûwe veceniqî, xêr e çi bûwe? Dibê wela kurê te nesax e. Germî li ser wî ye. Tu yekser di dirabê bi wê keftûlefta ku tu tê de yî. Tu dirajê zaroka xwe, tu dibazdê erebê, tu dibazdê seyarê, tu diçê nêzîktirîn textor, tu wî tavêjê nêzîktirîn xeste. Heta ku dilê te dikeve cih de, ku textor ji te re dibêje ku kurê te bi selamet e. Ev na hezkirinekî ciwan e. Rehmeteke Xwedê Teala xistiye dilê te de, ji Xwedê Teala dixwazim ku Xwedê Teala xêra te jê binivîsêne.